Temaşevanê hêja carekî din xêr hatin bernama Kurd Vîzyon ya Dengê Amerîka û vê hefteyê jî me jimarekî rapor ji we re amade kiriye. Silav û rêzê temaşevanê hêja em ê ji helwesta Amerîka di derbarî Sûriye de dest pê bikin. Serokê Amerîka Donald Trump dixwaze ku hêza Amerîka ji Sûriye bikişîne lê belê hin ji hikûmeta wî ne bi vê vekişandinê re ne û nerînên wan yê cuda hene di derbarî rola Amerîka di Sûriye de ev raport hin xalan şirove dike. Serokê Amerîka Donald Trump dubare vekêşana hêzên Amerîka li demeka zû ji Sûriye piştrast diket. Daxuyaniya Serok Trump li dema konferanseka rojnamevanî bû li Koçka Spî ku ev boçûne digel hizr û ramanên mezine şîretvanên wî yek nagirin. Karbidestên bilind ên Amerîka li Washington bawer dikin mana hêzên Amerîka li Sûriye û Iraqê giring e bo jinavbirina komela çekdarên DAIŞ'ê li her du welatan. Lê di bersiva pisyarekê de Serok Trump got, Erkê me li Sûriye bi dawî hat. Erkê me yê serekî ew bû DAIŞ'ê ji nav bibeyn. Tu dikarî bêjî me erkê xwe bi dawî kir û bi awayekê lezgîn dê biryarekê bideyn. Helbet bi hevkarî digel alên dî û hevalbendên me û komelên xelkê dî. Serok Trump bawer dikit bihayê belavkirina hêza li dervey welat zor giran bi ser Amerîka dikevit û dibêjit çi alîkariya welatê me nake. Ez dixwazim derkevîn, ez dixwazim hêzê vegerîne ve welatî û welatê xwe ava bikeyn. Heft trilyon dolar li dema 17 salên borî me li Rojhilata Navîn xerc kirine. Me çi jê wernegirt? Çi qazanc bo me nebû. Piştî kombûna bilind digel rêberên welatên Belkan Serok Trump digel Tîma Parastina Nîştîmanî ya Amerîka derbarê Sûriye kom bû. Çavkaniyên Koçka Spî da zanîn ku tevaya Tîma Parastina Nîştimanî ya Amerîka û berbijarê serokayetiya CIA Mike Pompeo bi tundî dijî vekêşana lezgîn ji Sûriye bûn. Daxuyaniya Trump ne biryara dawiyê ye û vekêşana hêzan helbet ne bi dilê hevalbendên Amerîka ye û ji wana Kurdan. Herwesa digel boçûna hejmareka zora karbidestên bilindên Amerîkaş rêk nakevit. Li heman dema Serok Trumpî behsî vekêşana hêzan li Sûriye dikir, Ne dûr ji Koçka Spî nûnerê serokî bo şerê dijî DAIŞ'ê Brett McGurk mêhvanê Navenda Amerîka bo Aştiyê bû û got, Em li Sûriyê ne da şerê DAIŞ'ê bikîn. Derbarê helmeta me ya li Sûriyê em li Sûriyê ne da şerê DAIŞ'ê bikin. Ev erka me ye û ev erk bi dawî nehatiye û em ê wê bi cî bînin. Eger çekdarên DAIŞ'ê ji bajêrên mezin hatine derkirin, lê li hindek deverên ser tixîbê Sûriye û Iraqê dimînin. Rêberê Hêzên Amerîka li Rojhilata Navîn dibêjitin armanca me şerê DAIŞ'ê ye û kêmkirina tengejê li bakurê Sûriye û mebesta wî tengeja di navbera Kurd û Tirkiye. Divê em serederiyê digel rewşa li ser erdê bikin û armanc zêdekirina givaşê li ser DAIŞ'ê ye û li heman dem karkirin li ser tengeja li bakura Sûriyê heye. Tirkiye gefên operasyonekanî li deverên Kurdan li bakurê Sûriye diket. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan çendîn caran gotiye armanca me piştî Efrînê bajarê Minbic e. McGurk dibêjitin divê em hevalbendên xwe li Minbic piştrast bikîn. Niha me proseyeke diplomasî heye bo nehêlana tengijiyê derbarê Minbicê. Rewşeke aloz e ji ber hebûna çendîn aliyan di nav Sûriyê de. Pirs ne ew e ku Kurdan bişînin aliyê din ê rûbar, divê em bi diplomasî karî li gel Tirkiyê bikin û hevalbendên xwe li Minbicê piştrast bikin. Li Minbicê hêzên Amerîka hebûna xwe piştrast dikin. Encûmena Leşkerê Minbicê behsî rêkeftinekê bo parastina sivîlan digel hevpeymanan dike. Rêkeftinek digel hevpeymaniya nêvneteweyî heye bo parastina sivîlan li Minbicê. Çawa me ji DAIŞ'ê rizgar kir, em dê ji her gefeka dî biparêzîn. Li dema Serok Trump li Washington behsî vekêşana hêzan ji Sûriye dike, raportên mîdyayê û Encûmena Leşkerî ya Minbicê behsî avakirina du bingehên leşkerê Amerîka li Minbicê û zêdekirina hejmara serbazan diket. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Qasî ku hêza DAIŞ'ê hem li Iraqê hem jî li Sûriyê têk ve çûye hîn pirsgirêkên xelkên xwecihî berdewam dike. Enstîtuya Aşitiyê ya Amerîka li ser bûyerên li Iraq û Sûriyê qewimî konferansek amade kirin. Di konferansê de bi taybetî bal li ser pirsgirêkên penaberan û aydolojiya DAIŞ'ê hat kêşandin. Şerê dirêj û dijwar yê li Sûriye û Iraqê bû sedema bi milyonan kesan dest cih û warê xwe berdin û koçber bibin. Piraniya van koçberan berê xwe dan dewletên derdora wan û her wiha herêmê Kurdistana Iraqê jî yek ji van dere bû. Hat diyarkirin ku nêzî milyon û nîv penaber li wê derê jî cih bûne. Enstîtuya Aşitiyê ya Amerîka li ser pirsgirêkên li Sûriye û Iraqê diqewime konferansek amade kir. Nûnera Herêma Kurdistana Iraqê Bayan Samî Abdurehman jî di axaftina xwe de bal kêşand li ser pirsgirêkên penaberan. Xelkê herêmê gelek westiyane. Di sala 2014 de Herêma Kurdistanê rastî çendîn şoka hat. Ya yekê Serokwezîr Malikî budceya herêmê qut kir, pişt re DAIŞ hat û bihayek gelek mezin hate holê, hem aborî û hem jî canê mirovan. Eve çar sal e xelkên herêmê rûberûyî pirsgirêkên aborî tên. Me hîn Yek point 5 milyon penaber hene, pirsgirêkên tenduristî û perwerdeyî jî hene. Piştî çar salan berhem gelek kêm bûne, ew yek jî bandorê li ser hemû kesê dike. Niha hêza DAIŞ'ê hem li Iraq hem jî li Sûriyê têk ve çûye. Pirsa herê pêş dikeve ew e ku gelo piştî DAIŞ'ê îhtîmalek heye rêxistinek wek wê li herêmê dîsa bê holê. Ji Enstîtuya Aşitiyê ya Amerîka Rêvebirê Beşa Rojhilata Navîn Serheng Hamaset di axaftina xwe de bal kêşand li ser îdeolojiya DAIŞ'ê. Ew tirs heye ku ev îdeolojî cih bigire, gefa DAIŞ'ê hîn 600 ji holê nehatiye rakirin û hîn berdewam e jî. Divê di navbera xelkê û desthilatdariyê de têkeliyek baş bihê avakirin. Ev dê pirsgirêkan kêm bike. Ev têkelî gelek giring in, ji ber ku ev yek dikare tund û tîjiyê kêm bike. Her wiha Balyozê Iraqê yê Washingtonê Ferat Yasîn jî di axaftina xwe de behsa bingeha vê îdeolojiyê dike. Ev îdeolojî her dem kêm bû, cih nedigirt. Di salên notan de bi kempêna Sedam dest pê kir. Derî ji wan re vekir. Îdeolojiya Selefiyan bi hezaran terorîstên biyanî înan Iraqê. Ev îdeolojî niha li seranserê cîhanê pirsgirêk e. Di destpêka êrişên DAIŞ'ê de heta niha demek dirêj derbas bû. Di vî demî de sivîlên bê guneh bihaya herî mezin dane. Bi hezaran ji wan hatin kuştin û bi milyonan jî dest ji warê xwe berdan û ji herêmê xwe derketin. Qesî ku hêza DAIŞ'ê ber bi dawiyê ve diçe lê pirsgirêkên sivîlan kêm nabe û krîza mirovatiyê jî hîn berdewam e. Piştî dagirkirina bajarê Efrînê ji aliyê artêşa Tirkiye û alîgirên wê ji çekdarên rikberiya Sûrî ve êdî hikûmeta Tirkiye gefan li bajarokê Minbicê dike ji bo wê jî têxîne jêrî kontrola xwe. Û dê ew herêma Minbicê jî bixin jêr kontrola xwe. Ji bo wê jî Meclisa Leşgerî ya Minbicê her tim di hişyarê de ne û li seranserî 50 kîlometr ku eniya şer e di navberî wan û hêzên girêdayî Tirkiyeyê ye, nuqteyên xwe xort dikin. Dengê Amerîka jî xwest rewşa Minbicê bişopîne û serdana eniya şer kir ka şervanên Minbicê ji bo guruntiyên Tirkiye li ser herêmê çi dibêjin. Di navbera me û Artêşa Azad ya girêdayî Tirkî yek kîlometr yan kêmtir mesafe heye. Carna şerên demkurt di navbera me de derdikevin. Her tim artêşa Tirkiye bi otomobîlên xwe li ser xetên cepheyê digerên. Ji ber ala wan em dizanîn ew Tirk in. Her wiha ji bo sozên parastina Minbicê pêk bîne, Amerîka hejmara leşkerên xwe li herêma Minbicê zêde kirin. Ku bi tirî 300 leşker tevî alavên leşkerî ji çekên giran û panzêran li seranserî xeta cebhê hatin bicihkirin. Her wiha sê barîgehên sabit li hewrdora herêmê hatin avakirin. Û li gorî rêkeftinên di navberî Meclisa Minbicê ya Leşkerî û Koalîsyonê de ku çi êrîş werin ser herêma Minbicê dê hêzên koalîsyonê bi erka parastinê rabin û bersîvê bi tundî bidin. Cêş el-Hur dibê em êrîşa Efrînê êrîşa Minbicê kirin. Zaten piştî va wî me û tehaluf evdir re nîqaşat hatine kirin. În em qaydê mişterek çê bikin. Wan jî bersîv da rast e. Bersîva xwe dan ku em qaydê mişterek evdir re çê bikin û em qayde şolî mehek bê ye, mehnîvek bê em ava kiriye. Dibê na her silahê na ve dere de em û quwetê meclis Minbicê eskerî û quwetê tehalufê bi hevdir re tedrîbatê wê dibine. Û hevdu re kar dikin yanî û her tiştî navê mişterek e yanî nuqte di hem di cebhê de hem jî di paş cebhê de nuqtê parastinê cebhê ev van hevdu re em kar dikin. Aloziya Minbicê ta niha li ser medyayê dibe rojev. Lê li gorî rayedarên Tirkiye dibêjin ku hêzên wan her tim amade ne ku êrîşê herêmê bikin û hêzên koalîsyonê jî asta amadebûna xwe li tevahî Bakurê Sûriyeyê û taybet li Minbicê bilind dikin. Piştî zêdebûna gefxwarina Tirkiye li ser herêma Minbicê, hêzên koalîsyonê bi rêvebertiya Amerîka barîgehên sabit li ser xeta cebheyê ava dikin û ev yek ji barîgehên ku nû Amerîka ava kirine. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Bakurî Minbicê. Rêxistina Bajar û Şaredariya Qamişloyê dest bi projeya çandina daran kirin bi navê Jîngeheke Çak û Bayeke Pak. Zana Emer ji Qamişloyê ev raport amade kiriye. Rêxistina Şar û Şaredariya Bajarê Qamişlo dest bi projeya dardanînê dike li jêr dirûşma Jîngeheke Çak û Bayekî Pak. Rêxistina Şar a Geşepêdanê dest bi projeya dardanîn û xizmetguzariya cihên giştî kir. Rêxistina Şar ku rêxistineke xwecehî ye û navenda wê Qamişlo ye. Bi hevkariya li gel rêxistina NPA ya Norwêcî di çarçoveya bernameya Pere ji bo kar dest bi danîna daran li bajarê Qamişlo, Amûdê û Kobanê kir. Di vê projeyê de li ser dirêjahiya sê mehan 160 karmend beşdar in ta ku 5000 darî li her sî bajaran biçînin. Ciwan Derwîş endamê Rêxistina Şar ji Dengê Emerîka re got ku di vê projeyê de 5000 dar li bexçe, dibistan, riyan wê bên çandin û ev kar bi hevrêziya li gel Rêveberiya Jîngeh û Şaredariyan li wan bajara wê were kirin. Projeya me ana em derbas bin hedîqê bi tensîq bi mudîriya bîa re û belediya re em derbas bin em textîtê ji hedîqê re çêdikin. Cê dara em dihedidînin. Ededê lazim ji dara ji hedîqê re em deynin. Gor bi xetetkî cem me. Em derbas bin hedîqê din jî alîkarî jê re lazim bi. Çi teşîb bi, çi firakî ziwa bi, çi wesexe bi em didin hev û em paqij dikin. Proje bi hevrêziya li gel desteyên Rêveberiya Xweser pêk tê. Nemaze şaredariyên bajaran ên ku cihê xwe di vê projeyê de girtine û bi rêxistina şar re alîkar in da ku kar bi rêk û pêk bê meşandin. Xensa Ehmê ji Şaredariya Qamişlo anî ziman ku ev du meh in amadekarî ji bo vî karî dibe. Her wisa got, pîlana wan ya berdewamiya avdana va daran jî li ser milê şaredariyan e û ew ê pêk bînin. Jixwe ev ev du mehê me em hazirtiyê dikin ji bo xatirê em dara biçênin. Em pa mal paqijkirin, hedîqe paqij kirin. Me hazirtiya bîrê kir. Jixwe niha hejmarê dara ku me bi tensîq bi munezema şar re kir 700 dar wa jî hazir kiriye. Em spasiya wa jî dikin û em jî heta niha ku me dar çandin jî em piştî wê jî em em hej avdana wa hene û paqijkirina hedîqê. Ji ber nepeydabûna kehrebê û bikaranîna cenetoran ku sotomeniyeke nebaş bi kar tîne, gemarbûna ba bêhtir bûye û ev yek bûye sedema gelek nexweşiyan. Ji ber wê Doktor Ebdilxenî Silêman diyar kir ku çandina daran girîng e ji ber ku rêjeya nexweşiyên girêdayî gemarbûna ba wê kêm bike. Bes qet'an evana em bêjin seretan huncera çêdikin, seretan qeseba çêdikin, seretan rîya çêdikin. Xasen di vî wextê va herraqata de va muwelîdata de yanî telewusa cew gelek pir bûye ve gelek fêda dara heye. Hêjayê gotinê ye ku Rêveberiya Xweser û li gel rêxistinên xwecehî hewl didin da ku germarbûna ba sînor bikin û jîngeheke paqij peyda bikin. Ev yek hişt ku gelek rêxistinên xwecehî guhdaneke mezin bidin dardanînê û deverên kesk pir bikin. Lê li gorî wan rêxistinan dibêjin ku divabe hişyariya civakî ji bo çandina daran û guhdana bi wan bilind bibe. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo. Qasê ku bajarê Mûsilê ji destê DAIŞ'ê hatiye rizgarkirin, xelkê bajarê hîn rû bi rûyê aciziyan tên û nikarin pêşerojek aram ji xwe re ava bikin. Nûçegihanê Dengê Amerîka Kawa Emer serdana malbatekê li Mûsilê kir û vê malbatê jî di vê raportê de behsa çêrûka xwe ya xemgîn dikir. Borîna jiyanê bo hindek kesan gelek ya bi zehmet e û heta nanê rojane bo zaroyên xwe bi dest êxin wastiyaneka mezin dibînin. Niha rewşa xelkê Mosila kevn li aliyê çepê bi evî awa ye. Ji layekî ve bêxanî û bêkarî û ji layekê dî ve ji destdana kesên ezîz û nêzîk. Li beramber Merqedê Nebî Yûnis parkeka milî hatiye vekirin ku piraniya xudanên textan xelkê Mosila kevn in. Ev e yek yan du malên wan hatine bordimankirin. Pêdiviye bihêne qerebûkirin ji ber ku tiştek nemaye, ne mal û ne dokan. Belê çi nadenê, em daxwazê ji hikûmetê dikin bila bihên seredana Mûsilê bikin. Ne bi tenê li Bexda rûnnexwarê û rûniştinên taybet bikin li ser hilbijartina û mûçê xwe wergirin. Çi kar nînin, ev e trompêla min e, ev e du demijimêr e rawestayê me. Her kesek bi hezar dînara siyar bit. Belê ev e du demijimêr e me çi bar nekiriye. Hindek caran nav evê qerebalixê de em nefera bar dikîn bi bihayê 500 dînara. Kehrab maku. Kareba nîne, av nîne, parên ketîne serekê fermanbera heta nûke nedayîne ev e sê sal derbas bûn. Ebduruzaq Berwarî êk ji akinciyên Mosila kevne û li serdemê azadkirina Mosilê pênc kes ji xêzana wî hatine kuştin. Ebdirizaq dibêjît çi pîtedan bi xelkê Mosila kevn nehatiye kirin û niha her êk ji parên berîka xwe xaniyên xwe bi serûber diket. Yanî tawin gelekê batiye bi şekil bi şekil batiye. Xelkê hesken zor û malat xwe jî feqîr ew jî ew ew jî ya weran gelekê teyn kurd û ereb û û mîsîlî û hemî hemî bajêr jî yê teyn xelkê bajêr xwe ne gelek rezîl bûn û û munazamat bêjin musaadê teyn îlama gelekê qewî ye bo teawîzata bo musaadet însanî. Bes çi ser erdî waqe nîne bi xwe em dibînin hinde munazama tên bes çi fe'lekî ekîd nîne sed bi sedî. Nûke ez têmiş dikanka xwe mala xwe jî ser hesaba xwe paqiş kir. Xelkê Mosila kevn dihêne hejmartin ku zerermendên serekî di prosesa azadkirina bajarê Mosilê de. Belê niha Zorbey xelkê Mosila kevn kirêcîne li aliyê çepê bajarê Mosilê. Lewma xwezyar in ku hikûmeta navendî pitir giringiyê bi wan bidetin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil. Hilmeta leşkerî ya Amerîka ji bo wêrankirina DAIŞ'ê li Sûriye ber bi dawî ve diçe. Bi encamên baş di têkbirina piraniya DAIŞ'ê lê belê girêdana Amerîka û hevalbendên wê bi hev re heye ji bo têkbirina DAIŞ'ê bi temamî û berdewamiya şerê li dijî DAIŞ'ê bikin bi şêwra hevalên xwe yên bi li Sûriye bi planên nû. Em bi hêvî ne ku welatên herêmê û Netewên Yekbûyî bi me re alîkar bin ji bo pêkanîna aştiyê û nemana DAIŞ'ê ku nema careke din vegere wê deverê. Serok û rêberên welatên Bilqanê ji hikûmeta Amerîka dixwazin ku ew li pişta wan be li dijî gefên Rûsya û ewlehiya wan biparêze. Di serdana xwe ya dawî de li Estonya, cîgirê Serokê Amerîka Mike Pence helwesta Amerîka di derbarî sê welatên Bilqanê de zelal kir ku Amerîka li pişta wan e li dijî gefên Rûsya. Li bin deselatdariya Serok Donald Trump, Welatên Yekgirtiyên Amerîka her hewleka bikarînana hêzê, gefan, tirsandinan û bandoreka xirab dijî welatên Balkan yan hevalbendên me red dike. Serokên welatê Bilqanê li hev kirine ku divê bêtir fişarê li Amerîka bikin ta bi çavê rujdî li gefên Rûsya yên li ser wan binere. Ku di heman demê de Rûsya ezmûnên mûşikên xwe di deryaya navnetewî de berdewam dike li nêzî Latavya û Swêdê. Hin pispor dibêjin jimarek ji welatên endamê NATOyê bi tirs in ji helwesta Amerîka di derbarî Rûsya de. Ji ber pesindana Trump ji Putin re di çend caran de lê hîna jî çav li liva Amerîkayê. Ji aliyekî din ve ez hizir dikim ku welatên Balkanê temaşeyê gera leşkerî Amerîka di Ewropa de dikin. Bê ka wê çawa be. Di gera li bakûra Ewropa de ji wan re diyar bû ku Amerîka gavên rasteqîne û bikêrhatî diavêjin ji bo bihêzkirina ewlehiya wê deverê. Luke Cafe ji Heritage Foundation dibêje, Trump bi Rûsya re pir hişk bû. Wî 60 dîplomatên Rûsî ji ba xwe qewitandin û ew çekên giran dide Ukrayna û Georgia. Piraniya pisporan dibêjin ku welatên Bulqanê dixwazin ku hêza Amerîka di welatên wan de cî bigire, baştir e ji hêzên NATOyê yên tên guhertin ku wê bibe nîşaneke li dijî gefa Rûsya. Ez hizir dikim ku welatên Balkanê dixwazin hebûnek piçûk ya Amerîka li ba xwe bibînin, mîna nîşanekê ji girêdana Amerîka bi parastina wan ve. Ev tiştek e ku binyata me pêband dike ji bo hebûna bingehên leşkerî û hawnan, ne tenê hebûneke demkî be ji hêzên Emrîkî re, lê belê li welatên Belqana binecî be weke ku çawan ew dixwazin û divê ku em jî weke mêvan bin. Her wiha jî Serok Trump û serokên Bulqanê li hev kirine bo danûstendinên bazirganiyê, sermedariyê û çandê. 50 sal li ser kuştina rêvebirê mafên mirovan Martin Luther King derbas bû. Fikr û ramanê King hîn di seranserê Amerîka de zindî ne û bandora xwe jî berdewam dike. Nehî Nîsana 1968 ê xwepêşandana dawî bû Martin Luther King tê de be lê bi termê xwe. Çend rojan berî wê li çarî Nîsanê James Earl Ray teqe li King kir li hotêleka. Memphis li wîlayeta Tennessee. Di pê re wî pênasîn bi tawana xwe kir. Pitir ji 100,000 kesan gurbûne ser cadan li bajarê Atlanta cihê bûna King ji bo rêwrismên veşartina wî. Navdarên Amerîka beşdarî rêwrismên veşartina King bûn. Sînator Robert Kennedy, Richard Nixon yê piştî wan rûydana bûye Serokê Amerîka û rêberê mafên sivîl qeşe Jesse Jackson. Jackson li danana peykerê Martin Luther King li Washington sala 2011 ji bo Dengê Amerîka axift. Ew sembola deselat, dadwerî, aştî û lihevhatinê bû. Lê tibiya em di şera de serkevîn heta lihevhatinê bikeyn. Şerê Montgomery bi rêkrawestandin bû ji bo serketina di wî şerî de. Deseladaran fermana jêkbelavkirina xwepêşandanan da. Şerê li Alabama ji bo mafê dengdanê bû ku reş jê bê behr bûn li gelek deverên Başûra Amerîka. Di pê re tundûtîjiya polîsan li dijî medeniyan li bajarê Selma jî qewimîn û navê wê rojê bû Yekşema Xwînî. Endamê Kongresê John Lewis yek bû ji rêberên xwendkaran di xwepêşandanê de. Ew ber bi me ve hatin, bi çoyan li me dan û bi hespan pê li me kirin û gazên rondikirêj belav kirin. Polîsekî bi ço li serê min da û li ser pirê mejiyê min leqiya. Min digot ez ê bimirin, min got qey min mirin dît. Xelkê seranserî welatî hate deng. Divêt em bêjîne cîhanê giringê em nerazî bîn li ser vê bedkariya sêalî, ew kêşeyên haşatiyê li mafê dengdanê dikin. Çend rojan di pêra dadgehekê destûr da King rêberatiya dehan hezar xwepêşandanan bike Ji Selma heta Montgomery, paytextê Alabama. Martin Luther King hat serdana min li nexweşxaneyê û got, John, te xem nebin. Em ê karibin ji Selma bigihin Montgomery û yaseya mafê dengdanê dê bête erêkirin. Salekê di pê re Lyndon Johnson qanûna mafên sivîl mor kir û stratîjiya King ya nerazîbûnên aştiyane qanûna mafê dengdanê ya 1965 ê kire rastî. King bawerî bi proseyê qanûnî hebû. Wî bawerî hebû ev proseye li ser xwe ye, lewra pêdivî bi xwepêşandanan hebû. Wî bawerî hebû ku kiryarên mezinên xelkî û guhertina wî keltûrî bi xwepêşandanan dibe. Lê xwepêşandana meha sê Adara 1963 ji hemûyan pitir deng veda. Min xewnek heye ku rojekê ev netewe rabe ser xwe. Li meydana niştimaniya Washington nêzîkî 250,000 kesan guh da gotara Min xewnek heye. Ew xewnek bû ji bo azadî û wekheviyê li welatê li ser milê koleyan hatî avakirin. New York Times rîporterê xwe şandibû Memphis ji bo rûmala rûdanê. What was on King's mind? Ya ku di hizra King de ew bû bêjte min eve kempêna xelkê hejar e. Wî got, Ew xelkê feqîrê welatî digehînte hev û dê bînte Washington û dê karê hikûmetê rawestînit. Ew serederiyê digel pirsa hejariyê bikit, bi taybet di nav reşan de. Qanûna mafên sivîl li salên 1960 an guherîn kirin, lê çalakvanan digot guhertin li ser xwe bûn. Em îro welatekî cuda û baştirîn. Bê watayê ew yasayên ne sivîl yê ferq û cudahiyê nemane û ferqa civakan kêm bûye, lê ferqên rewşa aborî her hene û ne wek hev in. Mîratê King yê xwepêşandanên bê tund û tîjî her berdewam e. Ya herî dawî rêveçûn ji bo jiyanê bû ya li nîva meha sê Adara ev sal bû li Washington. Nêzîkî 800,000 xwepêşandanên kontrolkirina çekan ji wana neviya Martin Luther King gur bûbûn nav cadan. Xewna bapîrê min ew bû ku her çar zarokên wî yên biçûk ne ji ber rengê pêstê wan lê li ser kesayetiya wan werin serederîkirin. Berî bê kuştin li sala 1968ê Martin Luther King bi Nobela Aştiyê hat xelatkirin ji bo kampêna wî ya wekheviya bê tundûtîjî. Îro jî nêzîkî sed xwendingeh û pitir ji 900 cadan li Amerîka bi navê wî hatine navkirin. Tevgera jinên Rûs li dijî destdirêjaya seksî ya li dijî hin kesayetên balberz di siyaseta Rûsya de bala medya cîhanê kişandiye ku ew bi xwe mîna tevgera Me Too ya Emrîkî ye ji bo parastina jinan ji zordestî û destdirêjaya seksî ve. Ewî ez birime ofîsa xwe, derî girt û ez pal dam bo dîwarî. Tu dihêj haşayiyê bikê? Du ji wan her sê xaniman siyasetmedarekî Rûsî bi navê Leon Slutsky bi destdirêjiya namîsê tometbar kiriye. Lê belê biryara Encumena Exlaqî ya Rûsya ew siyasetmedare bêtawan hesiband û bûye cihê nerazîbûneka gelek mezin. Li tevaya welatî endamê Taqima Nîştimaniya Demokrat bo karûbarên afretan dibêjin her wekî Amerîka dem hatiye ku li Rûsya jî guhorîn bêne kirin. Anita Hill came forward in 1991 and. Sala 1991 xanima Anita Hill bêdengî şikand û ji bo berçavkirina pirsa destdirêjiya namîsê kefte ber rexneyên tund. Bi baweriya min vê rûdanê kesayetî dirûst kir ji ber ku gelek afretan bêdengî şikandin ku stêrkê di Hollywoodê bin û li ser kanalên televîzyonên niştîmanî axivin. Ev jî bi egera wê yekê ku em bi cerg bikevîn û vê pirsê bêy şerm bixeyne ber tanûstandinê. Lewma ez dibêjim jinên Rûsî xwe paş ve neden û netirsin. Don't be deterred. Do not be fearful. A cultural revolution. Li Washington siyasetmedara ser bi Partiya Demokrat ya wîlayeta Kalîforniya xanima Jackie Speier dibêjit niha li Kongresê bûye neçarî ku tevaya endamêd Kongresê li dor babetê destdirêjiya namîsê rahênanan werbigirin. Baş e ev qanûne çend karîger e? Karîgeriya wê ew e ku li destpêkê şîretvaniya qanûnî dide qurbaniyan ku ew bi xwe jî harîkariyek mezin e. Diravên wê şîretvaniyê ji aliyê civatên nûneran dihête dan ku eger hat û gehişte çareseriyekê xezîna Wezareta Darayî ya Amerîka xercê dadgehê terxan bike û piştre wî xercî li wî kesê destdirêjî kiriye bikete mal. Ev jî bi wê ramanê ye ku siyasetmedarên têne gunehbarkirin divê toleya ziyanê ji berîka xwe bidin. Nabe hikûmet wî diravî bide, ji ber ku berî niha hikûmetê heta 150,000 dolaran li vê pirsê xeric dikir. Tiştê niha hatiye guherîn ew hêz e ku jin dikarin çîrokên xwe bêjin û bi rêka înternetê asankarî têne kirin da ku gelek xelk agahdar bin û ev e wê rastiyê derdixit ku ev e ne pirsa kesekî bi tenê ye belku ev e tiştekê mezintir e û dê ji aliyê gelek jinan ve ku hevderd in digel vê pirsê piştevanî hebe. Ev çende dê bite eger ku gelek jin bêne pêş û serhatiyê xwe bêjin. Carê ew yek ne diyar e ka ev rîdanên li Mosko çêbîne dê bikarin bigehine rêza tevgeriya ku li Washington bi navê Hashtag MeToo hatiye arayê. Dest û taqimên parêzvaniya mafê jinan li Rûsya dibêjin Civata Exlaqî ya Rûsya tevaya gunehan li ser Slatskî la dane lê daxwaza destjikarvekêşana wî mestir lê hatiye. Kabrîstana Şêx Muaz Bîn Cebal ve zîdetirê hezar sala li navçeya Qulpê ya Diyarbekir e. Her sal bi hezaran kes diçin ser vê kabrîstanê û duaya dikin da ku xwestikên wa bê cih. Devera gundên Badika ku di nav Farqîn û Pasûrê de ye, turbeyek ango ziyaretek heye bi navê Şêx Meazê Bîn Cebel. Her sal di dawiya meha Adarê de li gorî demsala Hîcrî ku rastî hevdê Adarê tê, bi hezaran kes tên ser vê turbê û duayan dikin. Jin û keç li ser turbê hinel desta dixin. Zilam jî govendan digirin, dibêjin ku ev daweta Şêx Meaz e. Helbet dîroka rastî û a devkî ji hev cuda ye, lê xelkê herêmê ji xwe re çîrokek çêkiriye li ser vê turbê. Li gorî dîrokê, Şêx Meazê Bîn Cebel di nav eshabeyên ku hatine Fetha Amedê de cî girtiye û li wê deverê di şerekî de dimire. Xelqên deverê dibêjin, Meaz zava bûye ji ber ku miradê xwe nekiriye, ev şahî ji bo kesên ku bixwazin miradê wan here serî tê lidarxistin. Em her sal tên Şêx Meazê Cembeliyê, di wê de eshaba vir de ewwelî ye û di wê çemik li ber serî wî ye, yek li ber pîrî wî ye, salê carkî daweta wî ye, kurê pîrê ye, çavê min zirg e, şehîdê mehreba pêxember e eleyhîsselatu weselam. Cîkî pir xweş e dinya me nexweş e. Qetlî qutûle Xweda bê rehmê, Xweda derê şera bigire, derê xêra veke, Xweda vê qetlî qutûlê bide sekinandinê, Rebê alemê bê rehmê. Nêzî 1400 sal in ku li vê deverê her sal di vê demê de xelq tên ser tirba Şêx Meaz, diayan dikin, beytan dibêjin û govendê digerînin. Heta li deverê gelek keç û xortên ji hev hiz dikirin, berê di serhildeyan de bi hev re direviyan da ku bizewicin. Ji ber ku ew şahiya miradê ye, ji bo rûniştvanên gundên dorê jî ev ne tiştekî seyr bû. Lê salên dawî reva keçan kêm bûye, jiyana modern li pêş hin kevneşopiyan ketiye. Kesên ku tên vir bawer dikin ku şeva dawî ên ku li ser turbê bimînin û nimêj û duayan bikin wê bi çavê xwe Hezretî Muhammed jî bibînin. Bawerî li ser jiyana civakî bandora xwe çêdike ku ev kevneşopî gelek caran di rengê şahî û dawetê de li dar dikeve. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Li wîlayeta Georgia ya Emrîkî qawexaneyeke taybet heye bo penaberan ku li bajarê Carlston cî girtiye û alîkariya penaberan dike ji her alî ve hevkarê min Salih Demîcer serdana wê kir û ev raport ji me re amade kiriye. Li bajarokê Clarkstonê wîlayeta Georgia ku bi hezaran penaber vedihewîne, Refuge Cafe anku qawexaneya penaberan bê beramber alîkariya penaberan dike ji bo avakirina jiyaneke nû li Amerîka û dîtina derfetên kar û pêşketinê. Damezrênera qawexanê Kitty Morey dibêje wan xwest cihekî ava kin ku xelk lê hest bi parastin, bi xêrhatin û hembêzkirinê bikin. Ez bawer im xelk dixwazin bigehin hev û eger ew jîngeh hebe ku tê de hest bi parastinê bikin, bi xweşiyê bikin, cihê ku lê vexwarin û bêhneke xweş hebe û rehet be, wê demê dê xelk bên û çîrokên xwe parve bikin. Me xelk ji gelek welatan û ayînan hene û gelek neyeksanî di nêvbera wan de hene. Lê ji ber vê bingeha nirxdar û bixêrhatinê, em dibînîn ku hebûna wan me zengîn dike, bi hêtirî ku aloziyan derxe pêş. Avakirina cihekî wiha li gor kirî ew derfetek bû bo wê ku bi kûranî derbasî nava hevrengiya civaka bajarokê Clarkstonê be. Ez li dûr çandên din gelek tiştan fêr bûm. Bi rastî gelek ciwanî di wan de heye. Em gelek tiştan ji dest didin dema em wan xelkan nas nakin û tenê wan dixin cihekî û navan li wan dikin. Ehmed El Zûkanî ku penaberekî Sûrî bû li vê qahwexaneyê dest bi kar kir piştî du mehan ji gihîştina xwe bo Emerîka di sala 2015 an de. I went through the program which like a year job training. Ez tevlî programa rahênan û şiyanên kar bûm ku serboreka mezin da min da ez gelek tiştan biguherînim û fêrî sistema wî welatî bibim. Piştî salekê dema min program bi dawî anî, min dest bi kar kir û li vir ez niha hewl didim alîkariya kesên din bikim. Alîkariya kesên din bawerî û handeriyê dide wan ku bêhtir kar bikin û bidin. Li gor Leon Shombana, karmendekî din ê qawexanê ku ew jî wek penaber ji welatê Kongo hatiye. I'm very glad so that I can try. Ez gelek keyfxweş im ku ez dikarim hewl bidim wekû penaberek li vî welatî. Keyfxweş im alîkariya penaberan bikim ji bo pêşxistina şiyanên ziman û karî. Bo min nexeme rengê wan çi ye, ola wan çi ye. Alîkariya xelkê dihêle ez gelek ji berê keyfxweştir bim. Li civaka Clarkstonê ku niwêneratiya 60 zimanî û 148 welatan dike, qawexaneya Refuge Coffee roj bi roj bêhtir bala xelkê dikişîne ku li gel hev kom bibin û çîrokan ji seranserî cîhanê li gel hev parve bikin. Ji bajarê Clarkstonê wîlayeta Georgia, Salih Demîcer, Dengê Amerîka. Temaşevanê hêja em hatîn dawiya bernama vê hefteyê û heta hefteya pêşiya me bimîne xêr û xweşiyê de. Bimînin di xêr û xweşiyê de.